Xwepêşanderin ji xwe derketine ka em ê herin nav xwepêşandera hinekî Sa dawiyê çi bû? Daxwaziyê me em dixwazin em vegerin serê kaniyê me. Em êdî aciz bûn em. Em dixwazin vegerin malê me. Ev heft sal ne mesûl tên nav van kapa ne ne rewşa vî miletî çawa ye. Kes nizan rewşa vî miletî çawa ye. Herêk mektebê xwe li wê dekê rûniştî ye kes nizan rewşa vî miletî çawa ye. Em dixwazin vegerin malê xwe ewdê emnê dixwazin ewdê kiramê dixwazin. Em dixwazin wek me wek vî miletî em şewitî bin van konana. Ne kes xwe li me dike xwedî ne kes xwe tê rewşa vî miletî dinere. Rojekê mesûlek nehatî nav van kapa negotî ka miletê me ka çilo bûne ka çi rewşa we çi ye ka çi ji we lazim e. Em dawa heqê xwe dikin. Îro ro em deketin vê derê em dawa heqê xwe dikin. Belê spas ji bo te. Daxwaziya te çi ye? Daxwaza me em vegerin bajarê xwe serê kanê bes ev heft salê me em koçber bûne. Di muxeyemata de, di kirya de, walla em behdilîn, em rezilîn. Em dixwazin vegerin ewda kirîme wek miletê me yê Efrînê ê ku vegeriyan em jî dixwazin vegerin ê me va 100 kîlometre avayê. Ez karim ana motorê xwe siyarê û ez herim serê kaniyê. Heceta wa elxam elxam me tiştek mûsim bû mûsimê xwe rakirin erdê xelkê gişewitî ê wan tiştek pê nehate ê bes yani ana ka em dikin vegerin malê xwe dawa para jî me dikin. Miletê Kî xaniyê te de yî? Erebin Erebê dêrên û ehlê xiwêran û ê neşwan û ê ezîziyê ne. Ê gotê diman ama ê daxil ê Humsê wan û ê Helebê ew vegeriyan cê xwe. Ême xanî nemayî heval viyan. Ti xanî nemayî li me re. Xaniyê me bû li erdê. Em dawa heqê xwe dikin. Em dixwazin em vegerin bi ewdê amînê. Te nas em dixwazin bi keramet vegerin. Em vegerin ser erdê xwe, ser malê xwe. Em dixwazin heqekî me hebe. Îro heqekî me hebe gerek muhafiz li me re vê heqê bîne bi cî. Wek miletê Efrînê vegerandin, wan vegerandin malê wan gerek me jî vegerîn malê wan. Niha muhafiz derket nav we lê lê daxwaziyê we guhdarî kir. Me ti tiştek me ji muhafiz guhdarî nekir. Wek gorî hûn zanin niha ragihandin hemû lê bi hewyan e. Nahêlên tu got na ji vî miletî re bêje. Wek vî miletî ev siba Xwedê derketine ber vê rokê. Silav û rêz û hurmet. Belê gelekî spas ji bo te. Mamoste tu ji bo çi derketiye? Live mubaşere min. Tu dixwazî tişkî bêje? Ez dixwazim wellahî ev heqçika me bînin serî. Em miletê serê kaniyê ne nika em vegerin. Nika em vegerin serê kaniyê mala xwe. Miletê me bes yanî ev heft sal e xêma de, çadira de şewitî milet. Kirya de yanî em milet gil vegeriyan çima em venegerin yanî. Biska. Kî kî dawa peran we? Ana mala me serê kaniyê ez û birê me malbata me gişt harakê de ne. Yani telefonê ji me lê dixin dibê herek 1500 dolarî ji me bî ji bom ji xaniye we derkevin. Ya me malê bişelihînin. Yani em dengê xwe digînin Rodaw, dengê me bigihîne alemê gişî. Yani min alem bine gişa Kî nin ew kesane ew malên erebên hawirde? Kî Ew ehlê dêrên, ehlê xiwêran em nas nakin. Emo tu vî emrê mezin vî temenê mezin ji bo çi derketî? Dixwazim veger malê xwe ser milkê xwe malê xwe xaniyê xwe xwe be. Dixwazim veger malê xwe negeşim bes şewitîn bes ma. Xeltikê tu ji bo çi derketiye? Ez derketim ji bo vegera Serêkaniyê. Hêviya min ji birê min dilbixwîn hey ke û me vegerînin bera diriya roda û dengê me bîn dewleta gişa. Bera bigîn muhafiz jî muhafiz dernakeve. Me ne muhafiz bû jî. Muhafiz hat, parêzgar hat nav we. Hat. Hat got em got em hemû hewlê xwe didin. Em di demeke zû de Em jî dixwazin me vegerîn bes. Bes. Ev heft sal bes.